Lê mîne digot taqîba Wesîla Gulî Xanê Rebenê Li beşta Xelîl û Elî Mamê van torna zira beşta kî hala saso xwe bino hêşiyê digo li serê hemî tetayê wî xayê Êreş xêra mala Xwedê re bira kaxidê nexêrê cewaba sala cemidî ji xwenga te re natayê wî Lezê çi bikim wexta li berxê mala bavê min dibû pêsî tengî Li bira wê gavjara bata serê wera Unis û Ebdurehman qewmê çiyê çê kezeb şewitî gurê serê dax û çiyayê wî Li gelî Silîmana ji vera son bixwimê xwe bavê ta ser bera tayê wî. Axayê Şekirî lao malê te pir gewê bimîne ji xelkê re. Li swaro lo swaro ew lo swaro lo swaro wî kedera dilê min xanimê Heso maqulo birîndaro. Swaro de swaro ah swaro de swaro swaro de swaro de swaro Can can kalê. Elifê digon dê law wela bedê boza xwedî nakim Ez ê dêlî bêjigê boza hene nakim Ez ê qesa zezelê rûnanêm Ra û tevdîrê eşîra nabînim Derd û kulê bavê nûrê bî meqûle anê Tev û derd û kula nakim siwaro. Mala Dengbêja di siyê Gulana 2007 de vebû wek Beşa Çand û Turîzmê ya Şaredariya Bajarê Mezin û Komala Çanda Dîcle û Firatê serî li Yekitiya Ewropayê li fonekî ji bo kêmnetewa dan. Berberdê têdê qirkerdê Mehmed Aliyê Qolê Musayê Belkijî. Proje hat pejirandin. Me di projeyê de di serlêdanê de gotibûn eger proje bê pejirandin wê Şaredariya Bajarê Mezin mala dengbêje vebike. Ji bo ew çand têk neçe û ji bo ew dengbêjê heyî hem bên parastin ew ciyekî xwe zanibin ku wê kulturê derbasî nifşê nû bikin, cîlê nû bikin û hem jî ji bo karibin wê kulturê biparêzin û her wiha ew tiştê ku ew zanin ji bo ku bên tomarkirin û berhevkirin û bêtir girîngî pê bête danîn mala dengbêje datînin. Erê gele şan û şûridê bavê Edo hene. Bavê Edo swar dibi dikeve pêşa eskerê Romê şer dikiş bona şeref û namûs û xîreta lome Kurdayê. Erê nemînim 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 Here wî maqulo li dunyayê. Em çar sala li Dîcle Firatê me dûman jimara me 15 şanzdeh hebûn. Ev heyt sal e ji terefê şaredariya mezin de mala dengbêja vebûye sayiyê me 28 hebin. Li vê derê em rûyê me kiriye sira, rûyê çar heb bi sira dibêjin. Rojê şemiya dîwana me heye, rojê duşema pazartesiya em girtî ne. Salê ji nava dengbêja du heb dengbêj berpirsyanê dengbêja tê hilbijartin ji bona organîza hewşê, ji bona gi dîwanê bimeşînin. Ji bona pêşwaziya mêvana. Wana 2014 de hatin çapkirinê. Neh pirtûk. Ev sê pirtûk yek dido sê. Dengbêj û çîrokbêjên Amedê ne. Yanî dengbêj û çîrokê ku hatine gotinê ji dengbêj û çîrokbêjên der û dora Amedê, ji devê wan hatine gotinê. Piştê proje hat pejirandin, di projê de me gotibûn em ê antolojîkî dengbêja amade bikin, CDkî dengbêja û sê konsera çêbikin. Îro li mala dengbêja hevalê Hilmî çi kilamê me, çîrokê me, serpêhatî çi bi serê me dihatiye, ev hey sal e ew jî tomar dike, ew jî dicivîne. kom dike. Şêxa dînê min got min yarî kir lê lê te yarî kir ha werî lê şêx delalê nê destê xwe avêt qurbê gulya. Pirtûkekî navê wî Hiso Nazê ye tê de 13 destan û çîrok hene. Pirtûkekî navê wî Tembûrzêrin û Tembûrzêrin e tê de 13 destan û çîrok hene. Pirtûkekî navê wî Mîrze Mihemed û Çapik Ehmed e tê de 15 çîrok û destan hene. Pirtûkekî Çîrokên Mala Zalê tê de 13 şerê Mala Zalê hene. Sê cîlt antolojiya dengbêja her du cîlt not not dengbêj, cîltikî jî heftê dengbêj di wan de hene, her dengbêjekî portre wan, kurte jiyana wan, di yek an jî du stranê wan hene. Sê cîlt dengbêj û çîrokbêjin Amedê, stranê dengbêja û çîrokê ku der û dora Amedê hatine gotinê ew tede hene. Axa wêyê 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 wey li min ê Birano wêyê wêyê wey li min ê Ez wela dibim tarîxa geliyê zîlangoyê xwe bidinê oy. Heqekî kelamê heye li heqî bê dan. Ez kelama Batmanê dibêjim kelama Batmanê be. Eva Serhedê dibêjim gere eva Serhedê be. Li Serhedê kelama Vartoyê li Vartoyê tê gotin. A Melazgirê li Melazgirê tê gotin. Ev ya kelama Vartoyê dibe tu Mûş û Melazgir û û dibe Axrî û Qerekoç û ku tev tîne dike nava hevûdû. Ew dengbêjê şaîr ji wê kelamê tişkî fam nake. Stranê Kurdî dîroka Kurda ji ber ku bi nivîskî nehatiye tomarkirin, peywira nivîskî bi devkî kirine û heta nehanîne. Giringiya stranên Kurdî ev e. Liyane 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 Memod lê miliyanê û alan û dibranê. Her tiştê me, dîroka me, hebûna me, her tişt di stranan de hatiye. Eger stran nebana, niha me ji dîroka xwe tiştekî nizanbû ji ber ku berhemên me yê nivîskî pir kêm in, yên hebûne jî ji alî dagîrkeran re hatine talankirinê, windakirinê, şewitandin. Dengbêj ew kes in ku Bîra wan kûr in, hizra wan xurt e, çîrok jen in, di civakê de xwedî rolek giring in, berketî ne, lêpokeyê xweş pêk tînin, xwedî behreya ji xweberiyê ne, peywireke wan a civakî heye ku ew kesên wisan in dikarin giyan bidin gotinê, jiyan bidin gotinê, hunera kilamê pêk bînin, Peyvê veguherînin gotinê, gotinê jî veguherînin stranê, stranê jî vejînin. De loloy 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 ax de loloy de loloy nemîne bira ez birîndar im. Ew kesê rayedar in ku bi destûr li serê civatê dikarin rûnin û bi dengê xwe deng bidin. Bibin gula civatê ji wan kesa re em weke kurd dibêjin dengbêj, kilambêj, lawikbêj, heyranbêj an jî meqambêj. La hinek dibên. Ji stranên dengbêja re stranan re dibêjin kelam an jî kilam, peyveke erebî ketiye navê. Yanî bi erebî kelam gotin e. Vê peyvê ji alî oldaran ve piştê ku ereb hatin coğrafya Kurdistanê wê ketiye navê. Navê wê stran e. Di stranên dengbêja de di jiyana mirovan de çi diqewime? Wek mînak, evîn û evîndarî, şer û pevçûn, evîna xwezayê, xweşikiya çiyayekî, gewretiya bajarekî, dîsa xwezaya Kurdistanê tev di stranan de hene. Zarbê jî ew kes e ku ew çîrokê wê dengbêj bêje bêtirê wî ji nav civatê de ji ber xwe ve diafirîne bi dertîne holê. Lê dengbêj wê jê werdigire, dihone, ji aliyekî hunerî ve hem li dengê wê xurt dengê wê tîne, hem hunera wê çêdike û hem jî girseya ku ku wê jê re vebêje heyranê xwe an jî em bêjin bengiyê xwe kom dike û ji wan re dibêje. Di jiyana mirov de li ser axa Kurdistanê bi hezar salan e çi qewimîne, çi bûyer bûne, ha şahî be, ha şîn be, ha dilxweşî be, ha nexweşî be, tev di stranên dengbêja de hene. Evdal digo gulê cara ve destê min bigre em ê herne xwe gulê lê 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 vevdayê wewatê lê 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 vevdayê wewatê. Hineka Gotinekî çewt gotine işte. Dengbêjî ji Serhedê dest pê dike, Evdal dengbêjê herî kevn e, vana ne rast in. Dema ku Evdal dengbêj bûn eger dengbêjê ji Evdal dest pê bikirana Gulê çawa dibûn dengbêj, Şêx Silê çawa dibûn dengbêj? An jî li Botan 40 sal beriya Evdal Uzêr çawa dibûn dengbêj? Uzêrê Mico ji bo ku dengbêjê Bedirxan, mala Bedirxaniya bû nav da, Mico bi xwe dengbêj bû negeriya nav neda. Evdal li Serhedê dengbêj bûn, li Rojhelat Şêx Silê temenmezin bûn. Dema Evdal diçe cem Şêx Silê, Şêx Silê jê re dibê Evdal, ez ji dî temenê min mezin e, ez extiyar im, nikarim bêjim tu jî ciwan î ta hatî li vir de. Yanî tê fêmê ku Şêx Silê gelek en hindik 30-40 sal berî Evdal dengbêj bûye. Lê gotinekî çewt se Serhed na. Li her axa Kurdistanê, li her kesê ku Cografya ku Kurd tê de jiyane dengbêjî hebûne. Lo lo way lo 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 way lo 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 way lo lo. Ez li orta Diyarbekir û Erxenî hatim dinyayê. Ez deh salî bûme, kelama ku ez çûme binê pencerê di Soqaqê re derbas bûme, dengbêja kelam gotiye sekine, min ê kelamê gotiye tê bîra min. Kilam însan ya kî ji kêfa re yî, yek jî derdî wî pir hebe. Xwedê derd nede, derdê dunyê tev dî bi tûrik û torba yî ê min tenê bi cebel û çiya yî. Eman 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 bê lo me bi derdê dilê rizîl kuro te selandim lo Xwedê te nehelîne lo ê. Ewî merivî 24 saeta di pey min re kelam gotibû digot nesekinî. Lê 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 Nûrê lê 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 Nûrê dayika me tax û Nûrê dilê me ta te yê ji dira direlekî del û dînê gotina bavê te yê hemê eynil yeqîne avan siwaran ne rêwîne ne komirçîne ne wardozîne avanayê egîtê beryakê tik û berê din qeda bela. Şexsê min ez hero mirî me. Însanekî di dunyê de huzûra wî tune bi, dilê wî nerehet bi, saeta wî ne sax bi, Yanzdeh nexweşî di canê min de yê aborî sixintî ye. Di mal de huzûr wexta gê aborî tune be huzûr tune ye heval. Eydî tên, şayî tên, însan tiştekî ji xwe re distînin, kêfa wî tê. Ah dibin, ez bêm qey min sola xwe jî boya nekir. Gulê ba dike hezî me lê law ez ê bi kejikî wêran diketim ber bi bayî keji kejikî wêran mexel mexelî bav û kalayî Hemzoyê Hesen siwarî jêvara xwe da di xwe da. Ez Mihemedê Dêrikî sala 1953 ya li Dêrikê li Tilbisim ez hatim dinyayê. Di pê wî re em çûne gunda sala 1963 ya li gundê Dêra Çolê em hatin Amedê. Ev 52 sal e li Amedê min. Min karê terzîtiyê kir, min karê înşaatçîlixê kir, min kalê ticaretê kir. Lê belê miqabil qismet bû herhalde di tişkî de muwefeq nebû. Ev donzdeh sal e girêdayiyê Dîcle Firatê li mala dengbêja ev heyt sal e mala dengbêja vebû berî wî çar sal e em li Dîcle Firatê me dengbêjî dikir. Bira biketana navên min de binê gurê sibatê gurê kile oy oy. Li hunermenda xwedî dernayên hama însan heye yanî ez duygulanmış bûm bîskadin van hunermendê me yê mezin giş feqîriyê de çûn. Mîsal Eyşe Şan dîsa were. Bi hezara weka wan. Ê ana jî eynî ne. Yanî rokê însanekî nayê nabe. Ne kî şaredarî li me dinere ana vî cilê ser min ê şaredariyê ji min çêkiriye. Şakir jî hunermendekî di dunyê de dihat naskirin di feqîriyê de çû. Pir feqîriyê de çû. Reso jî eynî di feqîriyê de çû. Keremê Batmanî ji malbata xwe qetiya li Batmanê çû. Hunermendekî çiraxê Ferzê bû. Ferzê Hunermendekî herî mezin bû dawetê de gule lê ket. Mahmudê Hesê îro mayê yekî wek Mahmudê Hesê gerek heykelî wî çêdibe, Seyxanê Boyacî hevalê me giş li vira bi rûmet in. Dewrê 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 ye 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 dewrê Dewrê sibeyê evîro li me re bûye sira sibê bayê kurê Dilê bihêlîna teyra te eyrê sibirê. Dengbêj temam birçî ne. Temam birçî ne. Şakiro li welatê mesela kêrê bû, Samsûnê bû, kêderê bû. Li wê derê sê meha kiriya xanî ket hustiyê wî nikanî bidana, qelp qirêzî derbas kir çû. Eman werî werî li min li min axilawko. Lawiko lawiko lawiko. Li hinda Ölü Camiyê qehwa dengbêja hebû. Ez jî li wirê boyacî bûm min qondire boyax dikir. Şakiro, Mehmed Salih dengbêj dihatin ji Serhedê. Ez jî di hundirê qehwê de bûm. Min hem qondire boyax dikir min hem kilam digot. Îcar derdiketim diyar qehwe du qat bû. Min digot wîî devê dengbêja kilît bûyî law. Û mihay dikirê. Şakiro wa digot law te serê me bir. Min digot law devê we kilît bûyî. Wey! Lawa qarşî bûn dengbêj in. Mihay dikirê. Miletê digot ha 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 dikeniyan. Wer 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 wer. Wa bûm dengbêj. Min û Şakiro, min û Mehmed Salih me davêt ber hev. La law digot la li vî boyaxçî mêze law. Law. Dayê rebenê berfeke li me barî, li qeleniyê spî dike mîna hêkê. Daye rebenê berfeke li me barî li qeleniyê spî dike mîna hêkê. Taxima desê bavê zezokekê Cemîlê kirazê welatê ji rîma ma serî bigirêke. Ez du salî bûm diya min mir. Ez çar salî bûm bavê min mir. Ez hatim Diyarbekir. Diyarbekir xela bû. Xela. Ez heft salî bûm min dest bi dengbêjiyê kir. Heft salî bûm. Min dest bi kilama kir min got. Îja ez piçûçik bûm min kilam digot, camêrê weka bin bi min dikeniyan. Lew digola va geda û va kilamana. Zanî. Îja eşqa min li ser bû min digot. Ez ketim ber destê ap û amoja. Bav û diya min mir. Ez birçî dîştim, ez tazî dîştim. Nigê xwasî di nava berfê de. Baz di digo her dewar çû her dewara bîne. Îja nigê min di cemidî ez di kûr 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 digiriyam. Kuro tu feqîrî çima derî Seco xanim qîza mîr dixwazî. Xelîlo lawo xî Sêwiyo lawo Evdalo lawo Xelîlê Xazî. 25 sal boyaçîtî kir lema dibê Seyîdxanê boyaçî min qondire boyax dikir a. Dû re ez ketim belediyê min bala xwe dayê ji boyaxê tişkî nayê. Ez çûm mêdî zana Min got, Başqanim, wele ez boyacî me, şekalê xelkê boyax dikim. Ne kin dibe boça kerê yê, ne kin dibe ne dirêj dibe, îşkî bide min got. Got tu çi îşî dixwazî? Min got ez hozanê we kurdan me. Got tu hozan î? Min got erê. A got bêre sipirge wayî. Sê cara min maç kir da ser serê xwe û min lê xist. 20 sal jî di belediyê de şixulî, mirî mirî. Mirim a. Heyat çi ye? Ya derim malê keskî, keskî li min mêze nake. Yêmegê xwe çêdikim. Cilê xwe ez dişom. Ez derim deriyê xwe kilî dikim û radikevim. Nimêja xwe dikim û radikevim. Keskî dedê min di hundir de yek navê baba tu mirî maye. Divê tu here ji xelkê re gewriya xwe biqetînî. Oy. Heyat çû çû, heyata min çû. Hûn hew pê bihesin ke rokê bilbil çû. Îja rokê pê bihesin ke bawo miriye. Ox dilê me rehet bû bawo çû. Bawo çû ket îja. Dayika şeker keve Bidî bavê nûrê siwarê li nîgarê Xwe cawî tije zêrê Berê wî li xopana Diyarbekir Li çola Bişêriyê li kevrê Zaxorê Li newala Korikê li qarşî girê Welmedîna Li çemê Horşînê Lao li warê Koçera wîro li bajêrê Berê vî xweşmerî li bajêrê Heso mala te xirabê wexta te berê xwe da çola Bişêriyê Min got mîrata gawir modaliyê bigre bi xwe re Şerê pakêtliyê nabe gawir modaliyê re Mistekê û Emerkê Mecîtê Mîrzeyê Her du lawê Perîxanê.